Di dema şaredariyên HDP'de li Amedê gelek festîvalên rengîn çêd bûn ku hemî bi zimanê Kurdî bûn. Kolana hunerî jî yek ji berhemên van festîvalan bû ku û demek dirêj ev kolan li temsîla çand û hunera Kurdî de weka navnîşan bû. Bi Kayûman, festîvalên Kurdî rawestiyan. Bi şer û pevçûnên xendekan, navendên bajêrguherî û kolana hunerê jî ji nasamaya xwe dûr ket. Gelek gilî gazin hene ku ev kolan veguheriye û bûye navend ji bo firotina û bikaranîna madeyên hişbir an got tiryak. Lê esnafên kolanê ji bo kolan vegere ser esasê xwe komeleyek ava kirin û bi derfetê xwe yekêm festîvaleke rengîn darxistin. Rojê xewa me nayê ji destê germê germê. Bernameyên wêje, konser, şan û pêşengeşî di nav de di hefteyek festîvalê de reng û dengê Kurdî olan da. Derewan de jî dest dirêjî min nekir, ez me nexwend cemaat. Karê min heye. Mamoste kar aliviya sekandina sekne. Em kargehên civatê kesên divê kuçê da dijîn serî da vî kuçê navendê vî bajarê ye. Di vî kuçê da em li hemberê polîtikayên kirêj hember civatê heye. Em wek gelên Amedê, wek kargehên kuçê li hember wî bisekinin aliyê çandî, aliyê hunerî em xwedî li çand û hunerê xwe derkevin. Ev fertekekî ye. Xwe derketina xwe bixuye. Ji bo wî jî girîng e. Demek dirêje li bajarê me li Amedê festîvalekî milîcanekî bi vî avê çê nebûye. Ser Kayûm ya jî ser devletê hinek festîval çê dibin ew nasnamaya vî gelê temsîl nake. Bi salane li kolanên Amedê konsertên Kurdî jî çêne dibûn. Hunermend Nusret ku weka hîvron tê naskirin ji bo piştevaniya vê festîvalê ji Awstriyayê beşdar bû. Tişta baş ev. Ha ev mîrîcan mesele sibê diz bi derfetê vî bajarî gelek çê bin jî bila însan gora qeweta xwe çêkin. Çimkî kes nikare wê qewetê. Qeweta gelkî kes nikare. Mesela însan tên bav bûdin vê meselê çareser dikin. Vê mişxwe tiştekî hakî çêkin. Dinyayê gelek bajarê dinyayê gelek tiştê hakî hene. Yê ku tên bav bûdin dibêje em vî karî dikin. Sazî û dezgehê de nikarin destê xwe bidewin. Nikarin bêjin ku na. Çünkü eva 20 sal ha. Mesela tiştekî yekem bila 5 salî bidomin, 100 salî bidomin. Helbet, ji alî organîzasyonên nikarin bi festîvalên dewletê re bikemin pêşbaziyê. Lê him beşdar, him rêvebir, him hunermendên festîvalê jî vê hewldanê pîroz kin û gelek şekê xweşin. Eger derfet hebin li kuçê din jî, bajar li cihê din jî festîvalên bi vî rengî yên lokal belkî festîvalên pir mezin berfireh darxistin lê yên lokal sa ew karin li gorî rihê bajêr dikare bêl darxistin. Vêm gorî festîvalên hinekî ne merekare serbest bez divêm qê. Gel hinekî bi rehetî tên ji ber ku ê hinekî ne nêzîkî fikrê wan nêzîkî wara yani nêzîkî wan in hinekî ne gel xwe pirtir nêzîkî wan hunermendana dibînin. Festival ji boya min tiştekî nû bû Amedê. Ev salek ez el Amedê min ya rastî. Armanca festivalê bi xwe bala min kişand xweş bû ya rastî. Komela kolana hunerê dixwaze festîvala alternatîv a ku ziman û çanda Kurdî pêş digire û bi hunerê hember xerabeyên weka firotina û karanîna tiryakê dixwazin tekoşînekê bidin armanc dikin ku festîvala xwe her sal li dar bixin. Xeci Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.